Elmaz Rûmî endama Meclisa Jin ya Partiyê PYD ya Herêma Firatê. Ji xwe wekî tê zanîn dewleta Tirk yanî di dîrokê de tê naskirin û ji xwe li ber çav e yanî hemû komkujiyê xwe ku çê dike, hemû êrîşê xwe ku çê dike. Bi rastî jî yanî dewleteke êdî ne di cîhanê de hatî naskirine bi qetil'aman, bi êrîşan, bi dagîrkerî, bi her awayî hatî bêlîkirine. Ji xwe Merîkanê destpêkê behsa dewleta Tirk û destpêka êrîşa xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî Merîkanê bi vî rengî binirxînê. Ji xwe belkî 2014 de belkî her kesek didî dewleta Tirk dema ku wek em bêjin rêverberiya xweser wek va proje dihate hazirkirin li metirsiya dewleta Tirk hat. Dixwast yanî dîtin ku wê projeya Netewa Demokrat, projeya Rêverberiya Xweser çi qasî zorê li wan bike, çi qasî astengî ji wan re çêke. Ji ber ku projeyeke hane hemû netew tê de cî xwe digirin, projeyeke hane bi rastî jî yanî projeyeke di cî xwe de, projeyeke hane mafê tevahî gelan diparêze. Ser vî esasî dema ku ev proje hate destpêkirin, dema ku Rêverberiya Xweser hate elankirin, me dît yanî bi demeke nêzik piştî wê re, Dewleta Tirk bi dirê hin kesan re wek çeteyên DAIŞ'ê ve û alîkariya herî mezin, destek dayîna herî mezin dida dewlet dida çeteyên DAIŞ'ê ji bo ku êrîş bike, ji bo ku vê projeyê binpê bike. Lê bi rastî jî di 2014 de DAIŞ bi vî rengî êrîşî bajaran bajarên Rojavayê Kurdistanê kir. Bi taybetî yanî êrîşî bajarê Kobanê kir be ji ber ku çirûska yekemîn çirûska şoreşa 19 Tîrmehê di Kobanê de dest pê kir. Ji xwe ser wî esasî wî esasî jî dewleta Tirk xwest ku vê projeyê binpê bixe, vê vê îradeyê bişkeyîne ji bo ku gel careke dinê serî hilnede, ji bo ku gel êdîna derbasî çalakiya nebe, ji bo ku gel rastî jî vê projeyê xwe di vê projeyê de nebîne. Bi vî rengî êrîş kirin, bi vî rengî bi yanî di çeteyên DAIŞ'ê dema ku êrîş kir, bi rastî jî ji destpêkê de em bêjin ji bajarê Hana ku dest pê kirî de ne tenê Kurd kirine hedef, ji Kurd, Ereb, Tirkman, Çerkes çi kes bû hemû kes dane pêş xwe û êrîş kirin. Yanî di wê demê de her kesekî dît ku yanî hovûtiya dewleta hêvûtiya DAIŞ bi alîkariya dewleta Tirk bi çi rengî bû. Yanî çeteyên DAIŞ'ê ne zarok ne jin ne zilam her kesek li kîl rastî wan dihat şer jî dikirin dikuştin. Tenê ji bo ku tirsekê di dilî wan kesana ke ji bo ku kesek nêzî vê projeyê nebe ji bo ku bi rastî jî netirsiyeke herî mezin di dilî her kesî de çêbikin. Lê bi rastî jî ew êrîşa hanê herî mezin belkî dema ku êrîşa bi taybetî em bêjin dema ku êrîşa Kobanê kir dema ku şerekî ev qas mezin li Kobanê hate çêkirin. Lê bi rastî jî her kesekî digot, bi taybetî Serokê Dewleta Tirk digot Kobanî ket û wê bikeve ji ber ku bi belkî di fikra wan de bi deqan û bi saniye mabû ku wê Kobanî bikeve wê wê şervanên YPG û YPJ têkerin wê DAIŞ xwe di wir de cî bike ji bo ku ew jî ew ew fikra wan û ew hilma xwe li vê derkê heq bikin wê projeyê binpê bikin. Lê bi rastî jî bi hêza şervanên YPG û YPJ, bi hêza gelê Kobanê, gelê Rojava, gelê her çar parçeyê Kurdistanê ku çawa destek destê xwe kirine hev ji bo ku vê êrîşê bişikînin, me dît ku çawa çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê têk çû û hêdî hêdî êdîna bajar bajar şervanên YPG û YPJ yanî em bêjin ewna tune kirin li bajarê Sirînê de, li Reqayê, li Tebqayê, li Mimijê, li her derê şervanên YPG û YPJ li pê pê wan bûn. Hetanî dawî ku li Baxozê dawiya de çeteyên DAIŞ'ê li wê derkê hat, êdîna rastî jî ew hêza dewleta Tirk, ew hilm, xewn û xeyalê dewleta Tirk li wê derkê têk çû. Lê rastî jî bi destên Şervanên YPG û YPJ bi destê Qasedê, bi destên bi alîkariya hêza navnetewî kanibûn çawa kanibûn çeteyên DAIŞ'ê têk bibirana. Lê va jî gelekî zora dewleta Tirk me dît hat ku çawa yanî ew alîkariya hane ev qasî alîkariyeke herî mezin bi DAIŞ re kir ji bo ku vê projeyê tune bike. Lê rixmî wê jî bi şervanên YPG û YPJ bi îmkanê xwe herî han herî kêm Kanibûn ew dagirkeriya DAIŞ'ê têk bibirana. Ji ber ku DAIŞ ne tenê xeterî bû li ser Rojava, yanî DAIŞ xeterî bû li ser tevahî cîhanê, lê bi destî çeteyên destî em bêjin destî Hêza Sûriya Demokrat, destî şervanên YPG û YPC'ê DAIŞ têk çû. Me dît êdîna metirsiya dewleta Tirk hat, zora dewleta Tirk gelekî hat. Dewleta Tirk xwest ku êdînê rûyê xwe yê rast derxîne, xwest ku êdîna ew maska hane ku bi riya çeteyên DAIŞ'ê re êrîş dikir, xwest ku wî wî maskî li ser Rûyê xwe rakê bi xwe têkeve hereketê. Careke dîn berî xwe da bajarê Efrînê li wê derkê jî me dît. Dîsa bi rê çeteyên de çeteyên em bêjin. çekdarên DAIŞ'ê û hemû çekdarên hane ku rojekê endamên DAIŞ bûn, rojekê endamên em bêjin Cêşil Her bûn, cêşên kesên dîn bûn. Bi vî rengî û yanî ji xwe yê hane ku yanî aşkere jî êrîş dikirin ji xwe yanî dewleta Tirk bû, eskerên dewleta Tirk bû. Bi vî rengî êrîşa xwe li ser bajarê Efrînê de anî. Bi rastî ji bajarê Efrînê me dît yanî berxwedaniyeke herî mezin tê de hate kirin. Piştî 58 rojan zate Efrîn hate dagirkirin. Lê bi rastî jî hêza han û êrîşa han e ku bi ser bajarê Efrînê de hatî ji yanî merov kane bêje yanî bi destekdayînê dewletê navnetewî bû yanî bêdengiya dewletê navnetewî hiştin ku çeteyên Erdogan hiştin ku Dewleta Tirk bi vî rengî êrîş bike, bi top û tangên xwe hane herî pêşketî êrîş bike, bi teyarê hane ku rakirî ser bajarê Efrînê. Dema ku êrîşî kir ne got zarok in, ne got jin in, ne got kal in, ne got pîr in. Bi vî rengî êrîşeke hovane kir, tenê ji bo ku ew hêrsa di dilê xwe de derxîne, tenê ji bo ku çiqasî zora wî çû, çawa çeteyên DAIŞ'ê têk çûn. Di vê derkê de xwestin ku careke dînê wî tiştî vegêrinin. Lê bi rastî jî bi vî rengî êrîş kirin. Yanî di wê derkê de dema ku xwe lê bi cih kirin yanî qaşo wê bajar bi rê ve bibine, qaşo wê bi milet vegerê bi nêrîna wan de bi vî rengî bû. Lê ew kesên hane ku neçar man di bajarê xwe de bimînin, kesên hane ji bo milkê xwe, ji bo malên xwe, ji bo warê xwe di mal de bimînin. Em roja hîro jî dibînin e rojane zehmetîn hane ku têne kişandin, rojane em bêjin bi xetifkirinê ku têne çêkirin, jinên ku têne rivandin yanî hetanî dewleta Tirk qasî ku yanî eşqbûna wan tê qasî ku tirsiya wan ji vî gelî he yanî tiştekî neynin heta tebîetê û xwezaya hane li daran de dîsa şer dikin. Ew darên Efrînê hane ku viqasa sal bûn zarokên Efrînê, dayik û bavên Efrînê, kal û pîrên Efrînê xizmet kirî. Roja hîro em dibînin bi qolayekê mesele daran ji bin de radikin. Yanî dixwazin wê demografî carekê de biguherin, dixwazin yanî ew wî gelî carekê de guhertinê guhertinê demografî ji bin de biguherin. Hetanî ku ew dibistanê hane ku niha vekirî bi zimanê tirkî zarokan perwerde dikin. Yanî mirov dikane bêje çiqas çiqas tiştî hanî ney baş heye, çiqas tiştî hanî ku dikeve xizmeta xwe ji ber ku her tiştî ney baş di xizmeta di xizmeta wan de yanî ji ji tiştî ney baş ewna xwe mezin dikin. Ser wê esasî em dibînin rojane yanî tiştî hane ku tên dibin. Herî dawî me dît Meczera yanî ew kesên hane ku rastî jî di dema şerê Efrînê de kesên hane ku berxwedanî kirin, kesê hane ku rastî jî di zorê herî di rojên herî zehmet de ku çawa şer kirin ku gihîştine asta şehadetê yanî we çaxa jî derfet tune bû belkî şer giran bû. Yanî em bêjin YPG û YPJ nikanbûn şervanên hane ku şehîd ketî bibirane ciyekî hanî ew ku ji bûna ji wana di axa pîroz dikin. Lê hema di wê derkê de me ew çêkirin, merzel çêkirin, şehîd li wê derkê veşartin. Roja hîro dewleta Tirk ji rayê giştî re derdixîne dibê evna dibê evna şervanên YPG û YPJ evna vê rêxistinê komkujî derheqî va kesan de çêkirine û bi vî rengî wa tirbanan radike. Lê îsbatê hane ku derketî holê ku çawa şervanên YPJ û YPG yê ku li dijî çeteyên DAIŞ'ê şer kirî Yanî ewna yê ku ewna xwedî wê erdî ne, yê ku di wê derkê de hatî veşartin va kesanan in. Dewleta Tirk jî dixwaze vî tiştî biguherê, dixwazî dixwaze di nêrînê dewletan de, di nêrînê her kesî de bê bê mesele vê hereketê em bêjin şervanên YPG û YPJ komkujî derheqî gel de çêkirî. Lê tiştekî bi wî rengî tune bû, yanî rastî jî derkete holê û li ber çavê tevahî cîhanê her kesek dîdît. Lê hîn bîtir dewleta Tirk em dibînin jî, yanî di şerê Girê Spî de, di şerê Serê Kanê de, yanî bajarên hana hatî dagirkirin. Rastî jî dewleta Tirk her tim dixwaze îradake li kê derkê bê, hêzeke li kê derkê bê. Her tim dixwaze xwe li ser hêza wê kesê, xwe ser tunebûna wa gelana, tunebûna wê hêzê xwe mezin bike. Dixwaze êrîşî wan bike, wan tune bike ji bo ku ewna jî li xwe xort bikin, bêjin em hîro bi vî rengî ne, em dewleteke bi vî rengî ne, em hêzeke bi vî rengî ne. Ser îrada ser dixwaze ser tunebûna îrada gel xwe xortir xwe xort bike. Lê bi vî rengî jî rastî jî yanî li pêş çavê tevahî cîhanê dibe. Rojana yanî belkî ji destpêka em bêjin şerê Efrînê de destpêka dagirkirina Efrînê de heta rojên hîro. Tu carî yanî tu carî dewleta Tirk rehet nemayê, tu carî yanî bêdeng nemayê ji ber ku her tim dixwaze êrîşê xwe mezin bike, her tim dixwaze bajarên me hîn bîtir ser xwe de berde. Lê bi rastînî jî bi berxwedaniya gel, bi hêza şervanên eskerî, bi hêza Qesedê yanî hiştin ku dewleta Tirk hîn bîtir gavên xwe pêştir navêje, hîn bîtir bajaran ser xwe de bere nede. Zet tu bajarê hane niha ku hatî dagirkirin jî em rojane dibînîne yanî êrîşî ku li wê derkê têne kirin. Heta nê êrîşê hane herî dawî yê ku li vê derkê dibe mesela ku dewleta Tirk îdîna rêbazekî niş xwe re da veqetandî, rêbazî komkujiyan çêdike, rêbazî ku çawa malbatan hedef dikire, rêbazî ku çawa mesele li ser riyan li hindir malbatan de bi hîç carê bi vî rêbazî derbas bê ji ber ku yanî yanî bajarekî em bêjin dewleteke dîrokê xwe de bi ser vî bingehî hatê avakirine her tim komkujî, her tim kuştin, her tim binpêkirinê gelan, her tim tunekirinê însanan, her tim pêkirinê azadiya însanan her tim bi vî rengî xwe ava kiriye. Lê hîro jî careke dîne wê dîrokê dubare dike, careke dîne dixwaze împeratoriya Osmaniyan careke dîne vegerîne, careke dîne bi vî rengî xwe her tiştî bi ser xwe de berde, komkujiyan bike, qetilaman bike, însanan tune bike, bajaran dagir bike. Bi vî rengî ev tiştana gî têne kirin. Yanî me dît yanî qaşo dewleta Tirk û Rûsya bi îtîfaqek danîbû ji bo ku em bêjin dewrê hevbeş derkevin ji bo ku mafa yanî em bêjin ew çend kîlometrê hane ku hatî bêlêkirin ji bo ku dewleta Tirk em bêjin di heta wê derkê sînorî xwe were naskirin ji yanî ji di hundirî vî sînorî de yanî ew çê nebin yanî qetilam çê nebin êrîş çê nebin komkujî çê nebin lê bi rixmê vî rengî dewleta Tirk aşkere bi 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 Rûsya re derdikeve dewrê xwe dike çend roj dimînin jî êrîşê xwe bi vî rengî dike. Yanî va jî tê wataya ku rastî jî bi destekdayîna va kesana ye. Yanî va kesana yanî bêdengiya va kesana ye. Demê ku carek du du sisê êrîş kirin, qetilam kirin, komkujî çêkirin li pêş çavê tevahî cîhanê û lê ya herî esasî jî li pêş çavê dewleta Rûs ku hîro li vê derkê ye. Elesas ewna jî bi dewrê hevbeş gor vê îtîfaqê bi hev re dimeşine. Li pêş çavê wan jî va komkujiyana têne kirin, careke dînê bêdeng in. Yanî va tê manê me mirov dikane bêje yanî bi alîkariya wan e û bêdengiya wan deyînê ku ev tişta hîn bîtir zêde bibe yanî gelek komkujî di di em bêjin di hema di herêmê Kobanê û derdorê Kobanê de mesele komkujî hane yanî nêzî saleke yanî sê çar komkujî hatine kirin. Tenê hîn em bêjin xencî komkujî ku li Til Rifetê çêbûyî, xencî komkujî ku li Mimijê çêbûyî, li halî Til Temir û halî em bêjin Serê Kanî li va derna çêbûyî. Herî dawî mesele li ser ya Kobanê careke dînê xwest ku komkujiyeke pê wînê lê negihîşte armanca xwe lê ew komkujiya bi ser neket yanî careke dînê em bêjin bi ser sivîlan de topbaran kirin careke dînê yanî sivîl kirine hedef lê bi rastî jî yanî negihîşte armanca xwe. Komkujiya ku li Helincê pêk anî, komkujiya ku çend rojan berê rastî jî li Li Eyne Îsa der heqê malbateke rastî jî malbateke yanî ne di şer de bûn, ne di cebhê de bûn, ne di qadê şer de bûn. Malbateke di mala xwe de jiyan dikirin tenê ji bo ku komkujiyan pêk bîne, ji bo ku ev mileta di mala xwe de rehet rûnene, ji bo ku tirsekê di hundirî vê malbatan ke, ji bo ku rastî jî wa baş wa deverina ji xwe re boş bike, pêş xwe veke. Careke din ê komkujî derheqê wê malbatê de yanî wa zarokana de anî yanî di û lê rastî jî tiştê herî ku zora meran tê yanî li pêş çavê tevahî cîhanê lê kesek nabêje ev çi dibe ye çima bi vî rengî dibe ye dewleta Tirk gereke hedî xwe nas bike gereke sînorî xwe nas bike lê dewleta Tirk tu hesabî tu mafî yanî tu hesabî ji kesî nake û rehet êrîş dike yanî dewleteke hane ku di hundirî bajarî xwe de komkujiyan pêk wîne Bê tirs, bê ku hesama ji kesî bike. Yanî li malbata hane li Qonyayê careke dînê malbata hane ku rastî jî tenê malbateke kurd e, malbateke welatparêz e. Rehet li hundirî bajarekî hanê wek bajarê Tirkiyê wek bajarekî hanê ku em bê bajarê yanî xwe dîbîne qaşo xwe dibîn bajarekî pêşketê, bajarekî ku hiqûq û dayîn sandin û mehkeme û her tiştê de hebin qanûn tê hebe. Li we derketir het herî yanî ne kes ne han em bêjin ne ne cêşê jî ne eskerekî herî mezin e û ne bêjin yan ketîbake yan tiştekî tenê eskerek dikeve malbatekê rehet wê malbatê qetilamekê re derbas dike wê malbatê wa zarokana wa kesana heft kesan ji malbatê dikujin tenê yanî di di wî ewê de di wê gundî de em bêjin di wî bajarî de ev malata ew mala derketê. Ji ber ku malbateke azadîxwaz e, malbateke aştîxwaz e, malbateke welatparêz e. Yanî bi vî rengî însan hatine hedefgirtin, bi vî rengî hatine kuştin û dîsa jî bêdeng bûn. Yanî dîsa jî hetanî kesên di wê derkê de jî bêdengiya wan yanî me dît careke dînê ku çawa kesên hane bi vî rengî di hundir bajarê xwe de vê komkujiyê bikin ku hîn ku kesek jê re nabê tu çima vî rengî dikî helbet wê li deverê din jî vî rengî bike. Lê bi rastî jî çiqas komkujî dibe, çiqas êrîş dibe, çiqasa dewleta Tirk dixwaze her tiştî dagir bike, her tiştî wêran bike, Bakur bi taybetî Rojava û Bakurê Kurdistanê dixwaze dagir bike. Lê bi hêza gel, bi îrada gel, bi yekbûna gel, bi hemû pêkhateyê hane ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, hemû pêkhateyê hane ku rastî jî hîro ser proja Netewa Demokrat, proja Rêverberiya Xweser ku rastî jî bi yek destî, bi yek armancê, bi xweşî bi hev re jiyan dikin. Tenê armanca dewleta Tirk dixwaze vê projeyê binpê bike, dixwaze vê projeyê bişkeyîne. Ji bo ku rastî jî proja Netewa Demokrat ya ku proja bi rêberê rêberê mirovahî Rêber Ocalan va proje ji bo tevahî gelan çêkirî, dixwaze ku vê projeyê têk bibe. Lê baweriya me û hêza me, baweriya me bi gel heye. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê kanibine hemû dagirkeriyan têk bibine ji bo ku em kanibin careke din ê vê projeyê hîn bîtir bi ser xînin, Rêverberiya Xweser hîn bîtir biparêzin.